Bêrîka me hatî viyar. Bi dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên jiyana hunermend Mihemed Şêxo ev xelek ya heftayê. Mêvanê min birayê wî hunermend Baha Şêxo ye. Rêz û silav hunermend Baha. Silav û rêz, êvar baş te re û ji temaşevana re û ji bînera re. Gelekî baş xeleka borî de em gihaştibûn sala 1983 gava Hemed Şêxo gîha malê, kêf û şahî çêbû, polîs rehmetiyê bavê te birin û wî vegerandin. Em ê ji vir dest pê bikin. Wilo ye? Belê helbet ji xwe ez ne li wir bûm, em ji ser got li leşkeriya a neçar bûm lê lê wilo ji min re hat gotin piştî ez çûm serdana malê min kir. Ev nûçeyê hanê wan re ji min re gotin. Dengê te nema. Fermo, fermo dikar berdewam bikin. Ji wir û em ê dest pê bikin. Fermo. Belê ji xwe wek çawa ge heftîkê li Şamê ew hêlan mesela hêzên ewlayê ew dibirin pirs û bersiv bûn. Her wiha li Qamişlo jî yanî belkî heyva wî neqediya îcarê zêdî şeş heyva heta heşt heyva her demekê û dibêje firek ji wana ew dibir yanî û pirsê wa xelas nedibû. Mesela têyî çûbû heft heyt sala mabû li şoreşê û li Îranê û yanî ên jê digotin digot va heye me ji te heye. Ev çîrok evana bûn. Îcarê em vedigerin warê wînî hunerî û mesela têkiliya wînî Ge piştî ev qisa sal vegeriya û ket cardî nav civakê de û wek bêje berhemên hunerî afirandin di ji xwe sala pêşî de bû di 83 de di havînê de di demek kurd de bû yani li gora ge ge min dît ez her heyvê carkê diçûm malê wek bêje îcaze ez diçûm yanî Eger ez bêjim salekê jî dora wî na vala nedibû ji çûn û hatinê bawer bikin yani hingî milet ê ji derveyî Qamişlo, ji Amûdê, ji Dirbêsiyê, ji ji Hesekê, ji Dêrikê, ji wan ji herêmê gişî yanî kesê dixwestin wîna bibînin dihatin serdana wî dikirin, silav dikirin û hevalî wîna bûn, dostê berê bûn. Îcarê duwê Ew qerebalxa gi tê di xiricira gi tê dijî lê yekem kaset di havînî tomar kir. Pirê wêna jî helbestê nemir bêbuhar bûn. Ji wan ew stranê gûlo deng vedan ez bûm ferar û welat welat û û xeyrî wana. Yek di do ji wana helbestê Mamosta Mistefa Trûşî bûn lê wekî dê ez bawerim kasêb tevayî helbestê ê rehmetiyê bêbuhar bûn. Di wir de ez karim vêna jî bêjim tevgera Kurdî ew kasêt ji dest wî nagirtin ku ku em zanin tu wekû pere qebûl nake ji destê kesekî lê em ê kasêt ev kasêta te em dixwazin em bi dest li nav milet bigerînin wekû alîkariye wekû xelatik te a ku tu hatî ji wê dekê helbet ma te li wir tu ne wezîrik bû yanî belkî belkî deskê te li pêşek paş hatî yanî ev alîkariya hanê kirin ew kasêt Ev ew kasêt bi hejmarek hejmarek gelek yanî ji ber kopîkirin û li herêma Cezîrê seranserî Cezîrê ez dikarim bêjim hat belavkirin. Her yek ca ê alîkarî ji bi cem xwe çi dabe em nizanin ji xwe nav tune bûn. Lê ew ew perê wê kasetê kirin alîkarî dan Mihemed Şêxo got Ku evana diyariya te yê, xelata te nî piştî te hatî. Bi wa pera ez bawerim tiştî wî nayên dijî hebûn xist ser di ew xaniyê me nî gil zaboqê heta ana ew xanî dimîne. Bi wa pera ew xanî kirê. Belê îcarê ji xwe ez diçûm îcazê min alîkarî pêr dikir. Wî bi destê xwe ew ew xanî kelpîç bûn. Apkî me bû alî wîna dikir mesela hoste bû lê wekî di tiştê hindir û hewş wana wî bi destê xwe ew karê wê hewşa xwe dikir. Enî seyandin bat şêwr û îcaz çûm her heyv şeş roj îcaza min hebû me min li cem wî diqedam bi rastî jî. Lê xortin hebûn dema ku bû mesela çaman dosyandinê wana ji bo ez nava ji bîra nekim yanî grûp xor bûn ê taxa xerbî û kurnî çwana bûn bê bê pere hatin belkî bi heftiya jî alîkariya wî nadikirin bê pere evana jî divê mirov bê jî yanî siheta wa xweş bû destê destê wa sax be. Lê hemeşe wa heta jê dihat yanî qebûl nedikir kesek wilo wek bêje wîna nedixwest yek seqî kesayetiya xwe nedikir yani mesela wek bêje destvegirtin yani lê tişt nebûn bêçare bû. Yani gava ki heqê karkera tune û xortin hene hatine xwe pêşkêş dikir alîkariya xwe pê re dibûn ziriya dostaniyê re yani evana bû ew alîkarî pê re dihatin kirin rastî. Lê piştî wê nayê carê ez karim bêjim ji xwe jî 84 de ew di sala pêşî de yanî çend mehekî li cem bavê min diya ma dora ket hewşekê de kirîvê wî nabûn belkî zêdî şeş meha di hewşa wana dima ew strana Aylê Gulê a bûyî klîp. Wî çaxî rojnamevan in ji Swêd hatibûn. Yekî Kurdê me nî Bakur jî bare bû wekû terceman. Jê xwestin ku dixwazin hevpeyvînê bi ter bikin ê wî çaxê jî çûn û hatina wî na istixbarata ew dibir û tanîn. Zane? Lêborîn destpêkê xwest ku got de ji min berdin ana yanî ne wextê wê nayê ez nû hatime. Paşê wê na hanka jî got ku ku em zanin tu newlo ye mesela tu hesaba nake got ya bo ku debera bên hema zirav dibira bixwe. Ez wî çaxê îcaze bûm havîna 83 hatin kamîre û misecelê ew ê Bekir bi wara bûn ew ê ew ê ew ê tomarkirina berê ê radya ê kevn. Ew misecele deng jî a deng cida bû û a kamîre jî kamîra a wek televîzyon ew jî cida bû. Ji ber ne aîlê gulê tenê li hewşê rûnişt û tomar kir. Çend stran êdî bûn. Nisrîn bû û gava ez mirim gelî zindî ya û eman dilo bû. Yanî çend stran bê vîdeo jî deng tomar kirin. Lê bi vîdeo ez bawer im di sê stran bêtir hebûn. Lê Aîleyê Gulê tenê hat weşandin. Êdî jî li cem wana ma li Swêd me. Me gelek pirs kir, pirsyar kir ku ez xwe bigihînim wana û ew tomarkirina wî çaxî ez bi dest xînim lê mixabin digo jin û mêr bûn dej hevdu qeriyan û naxokê gi navana di serê wan erşîfê wa derketin erşîf digo giş avêtibû mixabin. Erê îcarê di nav pirsa re tê bîra min ez rûniştî bûm pirs îca bi bi devekê jî nîvsandin ji xeyrî ji xeyrî kamîrê û vîdeo televîzyon Tiştên din jî pir jê dikirin heta ew hatina hatina ew zincîra erebî a ku li Cezîrê hat kirin kembera erebî ew pirs jî hatina wan xelkê ereb ê gijindir anîbûn herêma me û li wa gundê me bi cî kirin heta ew pirsa hanê jî hemeşe wiha dikirin wilo kenî got wele ez ne li vir bûm lê lê şîrove kir li gora zanebûna xwe ew jî xweşik tê bîra min. Gelek pirs jê kirin ji bo çûna wî çima bû, çima wî çaxî di 74 a çûyî û û berî gi derkeve çi dihat serî wî na û û yanî ji bo çi ji a xwe ve nedigeriya û her ew stranê netewî mesaçkirî digotin. Ev pirsê hanê jê dihatin gotin yanî çima te we xeyrî xwe nekir. Eyna wilo çima te we xeyrî xwe tu ji wa strane vegeriya ve tu jiyana xwe normal bikira. Îcar Mihemed Şêx wilo bersivik nexwest va bide wilo dikenî. Dikeniya û digot temam yani bersiva min berê hatiye dan. Ez giyam mafê xwe. Di wir de wek min behsa vê vîdeo hanê kir tê hînka jê gelek carî digot ma ev vîdeo li Kurdistanê hatiye klîpa vîdeo a aîlê wê çêbûna li Hewşkê bû taxa Xerbî şer'a di cada Bakurî Bakurî camiya Mizgefta Qasimo di wê cadê de bûn. Li wê hewşa ge cemala kirî vê xwe bû cemala xezûrî na ro gelekî germ bû. Ez li wir hazir bûm helbet piştî na sûret jî hatine girtin û îca ew ew kesê ke hatibûn pêşniyar kirin ku em ê em ê te em ê tevexwendî wî welatê xwe bikin eger tu bêje erê wekû kontraktê em ê bi ser çêkin hemû berhemê tenî ê kem û tiştê tenî ne. Wî çaxê em ê kontraktê çêkin kes xeyrî me belav nake û her tişt wê miqabilî pera be yanî tiştekî tu bixwazî. Got deka ana va me ev siran gotin ji we re heta wî çaxê Xwedê mezin e. Em sax in ya em mirî ne. Yanî bê bêqeder çilo çêdibî yanî. Ji xwe wîna derketina derve her red dikir. Yanî piştî wê niha din jî hatin tê bîra me ku bi fermî hatin cema malê gotin ku ku Kurdê me nî revenda Kurd a Swêdê yanî dawa te dikin û ji bo tu bê wekû konserta û hevdîtin bin û tu karib bimînî jî eyna wilo jêr got got wela dilê te dê hey gez derkem hema wilo bê heyvik de heyvi Ewropa lê mesela manê helbet 100% ez namînim ji ber piştî vî emrê hanê û ew salek min derbas kirine tu carî naçim Ewropa bi cî nabim. Yet 84 jî yanî ew min got 83 di heta ge ew xaniyê xwe çêkir û ji nû re medanî û kelpîç û seyandin û yanî ez dikarim bêjim 83 bi wêna derbas bû ew kasêta min got berhemê wî nanîn û a 83 bû 84 dî carê wek grûpekî hat Hemed Şêxo damezrand çend hevalê me bû yanî wek mil kemanê dixist pêr û wek prova yanî hevalê min ê li ser ûdê hebûn li ser biziqê hebûn ê ji xwe ê ê ritmê hebûn keçik hebû pêr prova dikir ew stranê berhemê kaseta 84 a kaseta 84 a jî ji xwe rengarenga bûn helbestê wêna ê Seydayê Tîrêj hebûn rehmetiya rehmetî Seydayê Tîrêj bûn ê bêbuhar bûn ê çend helbestvanê dî hebûn û ew jî ca pêşniyar hat kirin ku wek kaseta 83 li nav milet bigerîn lê Mihemed Şêxo ew ew pêşniyar red kir û qebûl nekir got na a pêşî ji ber ez nû hatibûm min qebûl kir lê vê na na ez nakim ew karê hanê ez nakim yanî her wiha di a 85 jî û a 86 jî ew tiştê hanê qebûl nekir tomar dikir û me da tomargeha û wek wek salê berê yanî milet çûn ji xwe re tomargeha dikirîn û û guhdarî dikirin. Îca di 84 jî ew ji xwe stranê gi wê kasetên navdar bûn û tomarkirin jî ne wek ana bû em bi meha diman me prova dikir yanî di mehê de çar pênc carî me prova dikir sê çar heyva dirêj bû yanî ew kasêt tê bîra min di havînî de ji 83 heta ge ew ew helbest bi awaz kirine yanî salê berhem bû neh deh stran bû. Îca tomarkirina wê a herî zehmetî mirov tê dît ewana bû. Yanî me her stromentik wê wê mikrofonu datanî ber. Yanî yek ji me piçkî rîşa wî na şaş diçû me ji nû re em vedigeriya me serê kasêt vedigeran ji nû re me tomar bû. Carna kasêt tomarkirina saetik kasêt saetik bû 60 xulek bi mer dirêj dikir heft saeta 10 saeta carna me di wê şevê xelas nedikir dibû derengî şevê em diman roja dî. Ê ne wek ana bû ana tê her xet çêbûne her dengê xwe tomar bû ku aletê dî rojê yek tê tomar dike û temam yani til mala xwe. Yani zehmetê tomarkirinê jî gelek bû. Di wir de 84 de helbet carê di ermancê wîna jê hebûn mesela gi derkeve şahiya. Yek jê wek ez tim jî dibêjim. Ji bo destê xwe li ber keskî venegire. Yanî jiyana xwe zarokê xwe dixwest bi xwêdana destê xwe ye. Xwêdana aniya xwe zarokê xwe xwedî bike. Ew jî mayê çi karî bike? Mecbûr bû derkeve şahiya û daweta. Cîhazin yanî cîhazin destpêkê anîbûn yanî ne ne cîhazê dawet an tê de yanî çend dawet tê bîra min dihatim îcaza bi ser nediket yanî nîvê şahiyê de ew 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 apelê wîna lê dixistin yan jî deng nexweş bû yanî ji tinebûnê bû helbet ji tinebûnê bû lê wek min got armanca wî ji daweta yek jê ji ber milet tevayî Rojavayê Kurdistanê dixwestin wîna bibînin lê her kes nikarî bê serdana wî malê bike. Hejmarê gelek yani. Lê dema gicarê Mihemed Şeho milet bihîst wê derkeve şahya û daweta yanî xelkin hewin bi rastî jî ew dirin digo bavê felek me te birî ne ji bo tu dawetê tu şahiyê lê xiye. Ji bo miletê me êk bên şahiya me te bibînin. Xelk bi hesreta dîtina te bi te rûnên piştî qesa sal yanî îca ew jî ew yek jê bû ya duwemîn ji bo mesela jiyana xwe zarokê xwe birêve bibe. Helbet gava ez vêna dibêjim min jî ez derketim şahiya û daweta û gelek dost û hevalê min hene. Mihemed Şew ne hunermendê daweta bû ne ê şahiya bû. Lê carna wek bêjim mecbûrî Mero derdikeve wî warê çi. Îca li cewmîna du armancê jîna jê hebûn. Lê bê wê jî nedibû. Yanî wê çi kar bikira? Di Te got yek jê yek jê ji bo pêdiviyê jiyanê. Ev pêdiviyê jiyanê û ya dudwa ji bo ku milet jî bi hejmara gelek karê ji nêzîkayî wana bivîne. Pêwendî wîna têkilî wîna rû li rû wî miletî bibîne. Meselen Çend Newroz yani çend Newroza çû heta Efrînê, Kobanê. Şahê ji Kobanê dihatin pey em zanin ki yani gelekî şahê Kobanê û cem meqam şo cida ne cem erd û ezman yani. Tev roj min hemşe digo kamera da tayîn digo tu çi bistirê bavê ferek bistirê elmum ew kaseta me nî vîdeo bi dawî bibe gi siranê te be. Tu hemeşe xwe di vîdeo de be. Ne ji bo dîlanê, ne ji bo reqsê, ne ji bo tişkî dibû. Ha, ew jî ew. Yanî ez jî ez ji xwe heta 85 ez leşkeriyê bûm. Evîna 85 min dawî kir. Wî çaxê demekê baş rehmetiyê Adilê Heznî silav li giyanê wî bin bi Mihemed Şêxo derdiket. Her du hevdûr derketin şahiya. Paş wê nage ez leşkerî bi dawî kir ez çûm mal. Ez teqrîben salekê ez pêr derketim. Gelekî diwan şaya de az dibû. Zane yanî bû ez vê nabêjim helbet ne her kes wek hevdû lê hinek jê hebûn mesela li Mihemed Şêxo jê nerîn xilas tu hatî dawetê li bistirê yanî wek xeyrî xwe yanî. Yanî ew rêzgirtin carna jê di warê şahiya û daweta kêm dibe bi rastî ê hunermendê mezin. Ya careke em ez û wîna bûn li nêzîkî ew peykerê ew ê ser cada Hisiça şahê bû di hewşkê de bû. Nizanim çi çêbûm neyî wilo di ber xwe dibû got zane got piştî vê şahiyê got parsê jî bigerim ez nema dibêtim di daweta de. Ew bû carê min cîhaz min stran baş ber kirin ew sala min dîgez pêr derdiketim hemû rengê dîlanê min jê re got temam li malê bû tiştê ez karim ez ê wana ez ê bişixulim kar bikim dawet û ji xwe bê minetiyê wana ew dibêje kurmancî dibê xweş helal bilê Bi rastî min nema hej derkevt. Daweta ele dostin hevalê wî na ê nêzîk bûn. Carna ew vexwendî şahiya xwe dikirin. Dihat çend stran digot. Ev di 85 e bo 86? Ev di 85 de. 85 û ketine 86 teqrîben. Sal 1985 dawiya 85 ew derket daweta him ji bo. Miletî wî bibîne, ji ber ku her kes nikarî biçe cem wî malê. Di do. Ji bo jiyana xwe zarokê xwe jî. Ji bo jiyana xwe, ji bo wek karekî yanî tiştî karek normal. Pirsa me kesî wilo kurdî wilo maldar zengîn tune bûn ku bihatana cem wî bigotana tu vê xidmetê dike ji miletê me re em ne xêra xwe bi te dikin em ê ez ê bêjim proje wek 200 300 dolim erdê me heye wer tu malbata xwe Yanî istismar bik ji bo tu nebêjî vay ez xêra xwe bi te dikim ji bo Hemed Şêxo ji ber ku rometa wî û gelkî nirxa wî di hundirî de. Ji xwe re istismar bik bi rengekî û parek ji te re hema yanî tişkî wilo tişkî wilo ya em ê ji te stûdyekê vekin û li gorî karî wî stûdyekê vekin û nisbak bi ji erbaha ji me re kesî wilo nekir di wê demê de. Çima tu dikenî ya ma min çi gotî bavê re ka min çi got ka ka ê biken tiştê me ê bêj Zane te tişt dikanî bîra min ji bo Hemed Şêxo dixwest gi xwêdana aniya xwe jiyana xwe zarokê xwe bike. Ev yek. Ya dua ji destpêkê de heta roja koça dawî kir Ew kar û xebata wî û stranbêjiya wî na û çûna wî nê şoreşê û çend sala li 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 Îranê ma dûrî malbatê dûrî xaka xwe dûrî Qamişlo dûrî miletê xwe ew pir zehmetî derbas kirin. Çi cara nehatî bala wî na gi beramber bistîne. Evana li cew mîna bi carekê re nedihat pijirandin yanî qebûl nedikir. Yek. Mesela çîrok digo ez digo ez bi erkê xwe radim. Evana erkeke ser milê min dige ez dikim. Stranbêjî û huner û welatparêzî û xebata wî nî gi çû şoreşê û tevlî şoreşê bû, çû penaber bû li Îranê û qise sal. Evana digo ev erkê min e, wacibî yanî van. Mineta min li kes kê tune ye. Îcarê ez bawer nakim belkî hinka pêşniyar jî kirim Mihemed Şexo wê qebûl neke. Lê tişkî wilo çênebûye. Lê ez ê ez ê çîrokê bêjim serpêhatî bê bê Mihemed Şexo çilo bû. Yek tê xwedî bedl û gerefêt û xwe piska jî paqij dike û hatiye hewşa wî na. Mihemed Şexo helbet ew hewşa menî ana jî hîn heye. Kelpîç bûn. Gava kirî kelpîç bûn. Û di zaboqê de ji ber gi pere ber destî wî netinebûn, li gora bêrîka xwe ew xanî kirî. Temam. Kelpîçî nedanîn û a bi kîme ew kelpî cardî lê kirin. Wek hoste rehma Xwedê lê bin mirî ot. Jêr wî lê kir û Mihemed Şêxo ji ber destî wî nayênî herî dibir jêr. Yanî wilo. Heta alîkarî jî gelek carî qebûl nedikir yanî. Digot tiştê ez karim ez ê wê bikim. Paşî wêna Wek wek aliyê hewşê rûyê hewşê hindir yanî her du teyî kel min got kelpîç bûne blok kirin. Blokê tîtikî ê dirêjayî. Ew blok belkî nizanim belkî zêdî şeş meha belkî heşt meh belkî salekê ma neseyandî neçemanto kirî. Yek ji vanê me nî ev ê ku xwe dibînin temam. Tê mêvandarî wê qehwa ke cewî hewşe rûdinê wilo lê ner dibê ya çima tu naseyîne heme çi hoş dibê wela heta çê bibe ez ê biseyînim çima tu Evana jî rewşa wî nî aborî baş temam serkeftî ye dibê sibe remil û çemento û hostê gi biseyîne ê zirêqa ye muzeriq eva çînim heme çi hoş lê nere Dibê min e heger di bala te de bi, heçê bê vê de ez bêwela wî na pere danê hostakî û hatî min sanê bera bera xew mişer ez nabêjim. Erê wela dixwazim îro vê seyandin berî sibe. Lê heger tu li bende min bi ji bo ez reklamê ji te binam milet çêbikim, bêwela wî seyandî bera xew mişer. Go çû û nema hat. Ez berê xwe fêm kir? Belê. Erê yanî wilo bû. Çîrokê wîna wilo bûn. Îca evana belkî yek yek sedî ye. Tiştekî tiştekî ciyê dilêşiyê ye. Ka bêr ez du silav sê silava ji te re bixwînim û em berdewam bikin. Mehmûd Ebdullah Kolo êvara te bi xêr û ji mêvanê te yî xoşewîst be. Ji xwe û Ehmed Barîn spas ser van gula Tuwan tew Tuwan nivîsand dibê Îşvîn Şiyar ew jî lawikê Mehmûd e. Lawikê min te çima navê xwe kirî Tuwan? Û ew te ew wêne xistiye tu ziravê min qetîne ava vera apê te Baha jî bibîne li ser şaşê tu gelekî xweşik i te ev xistiye tu ziravê mere diqetîne ka bine ev ev biraziyê te Şiyar lawkê Mehmûd e 11 salî ev niza çi ji ku anî ve ya Emir dirêj wî çi. Ya ew jî wa îja ew Xelef Axa li hev vedigerîn Xwedê ji te razî be. Kesê li ser YouTube ji kerema we re ê hûn di zindî de ana hûn karibin di Yek xulek kêmî yek xulek kêmî yek xulek hûn direct parvekin vê vîdyoyê bi hevalê xwe re ana çi ser WhatsApp ya ser Facebook be ji bo gihayê wan jê çê bibe govayê xelekek me zindî heye ez hêviyê ji we dikim ê got YouTube de be ana fermo ke bavê em dixwazin tiştî bêj piştî wê tu stranekê ja ji me re bêj ev yek ji wan em dixwazin çi hebe tu bêj. Erê yanî Wilo bû Mihemed Şêxo carî ez dibêjim hermeta yanî rêza rêz û silav ji hemû hemû hunermendan nifşê wî û ê biçûk jî û ê berî wî na lê yanî cidabûna Mihemed Şêxo ji gelek hunermenda evana bû digo ez nedistirêm ji bo gil min vegere milet yanî ji bo kesek alîkariyê min ne wilo Digot, Stranbêjî li cem min erkê min e, wacibê min e ku ez bistirêm. Ji bo miletê xwe, ji bo welatê xwe. Nedikir milet ser ser serê kesekî ebeden e. Digot ez ne bil muqabil distirêm, ne ji bo gil min vegere. Ji ber vê yekê jî. Gelekî xweş e, gelekî xweş e. Gava ku tu tiştekî ji miletê xwe re bikî û tu ne li hêviya vegerê be, lê gelekî xweş jî gava kes nî hebin di miletê te de gokê pişta te hinkî bigirin, ew kelpîçana wilo nemînin, ew blokana wilo nemînin tiştekî xweş e yanî wilo dilê yekî rehet dibe ne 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 tu bêjî na welay bera ez wa dikim bera milet ji xwe ne wayî ji ber ku Mihemed Şêxo wa ba ra vê kêlîkê di hundirê me de nedima û me li stranê wî jî wilo guhdarî nedikirin. Belê. Wek min got yanî ez nabêjim cardî ez vêna dubare dikim û gelek xort hebûn yanî wek grûpkê hebûn yanî dihatin wek alîkariyê di wê sayandina xaniyê wana de yanî wa xwe pêşkêş dikir Digo em em ji dilê xwe me hatin yani destê wa xweş be. Yani ez naxwazim nav navê ji bo ez hinka ji bîra nekim ez xwe tirsim ki hinka ji bîra bikim çaxî. Wilo jî hebû ez ti carî ez ez nabêjim alîkarî pêr nehatî kirin na. Lê wî heta jê dihat nedixwest. Wî nedixwest. Mesela nu mesela ez hunermend dikim mineta xwe li milet bikin û divê Alîkar bi mir di gelek wara de avana cewîna qet nedat qebûlkirin, nedat pijirandin yanî. Lê çi pir kêfxweş bû gêncin diçûn digo bavê felek em hatine alîkarî ji te lazim em ê bikin. Wilo kêf dikir yanî digo evana ji mir hêcayî malê dinyê gişî yanî. Wilo. Ha. Yanî ez di tişta bêjim. Mesela yekem ca çû serê kaniyê gava ki çû serdana rehmetê bê buhar bikin. Li gora ki hat gotin ê pê re bûn ez bawerim Silav û rêzê min jê re Ebdelê Mele Eliyê ji wana bû. Digotin seyara ki Mihemed Şêxo tê digo go ji erdê bilind kirin. Ma qedr û qîmet û rêzgirtin çawa ye? Yanî Kêm li kêm ciya wilo bûye. Li kêm ciya. Enî seyra gitê diş erdê hatî bilindkirin. Ma qedr û qîmet bi perayî yan jî evana ê min li cem me nerîna min de evana bi pîvana wê na bi bi maliyê dinê gişî nayê kirin. Evet. Rêzgirtin ev. Rast e. Û di gelek di gelek yanî Munasebê did jî Newrozê di di seyranek hebû li aliyê Endî wer bû ez bawerim ew sala ku nû hatibe 83 ya. Ji xwe wêne nehene gava gi milet raştiyê ser milê xwe ew kirine. Yanî ez 83 de Newrozek li Başûrê Qamişlo bû de ew cê gi Newroz lê li dar diket, dihat lidarxistin Newroz. El ser dika a şanoya a koma xelat bûm, çaxê di koma xelat de bûm. Yanî belkî 300 metro bêhtir ser milê xwe wekû pêlê milet ew ser milê xwe kirine anîn ser dika me danîn. Evana miqabilî çavê min yanî. Ên tê gotiba pêlê deryaya ê behrê çawa bûn eyna wilo milet raştinê dê û dan pey wîna anîn ser dika me danîn a koma xelat. Lê mixabin wî çaxê ê komê kes giş xwe dan alî hemeşe wek got ka ji we ji kêr bistirêm yanî xwe dê cîhaz kîn yanî heta ana jî ew wêne ser dika a a koma xelat wêne li cem hen geval tanişê sekinî min me sûret girt. Evet. Yanî ma qedir çilo yî? Rêzgirtin çawa yî? Belê, rêzgirtin ne tenê di di warê diravî û aborî de ye, rêzgirtin çi rêzgirtina a hundirî ya a manewî tiştekî gelekî baş e. Rast e min dixwest ez ew ji silavê mêvanê min ser Facebookê ji te re hene taybet ê hundir, ê li welat, ê ku enternêta wan zeîf dibêjin enternêta me zeîf e ji xwe YouTube wan ve nabe Facebook ve dibe ji min re ji min ji xwe berê hunermend biha rêz û hurmeta we digire 100%. Ez dixwazim wilo gotinek bi kurtayî ji kesê me yî hindir ê li ser Facebookê bi zorê dengê te diriwan. Ji ber ku nikarin têkevin YouTubeê enterneta wan zeîf e. Ê li welêt in. Ê li welat in belê. Ez çavê we maçî dikim, em hêvîdar in rewşa we ro bi ro baştir bibe. Dilê me we veyî bi rastî. Ez dibêm dengî wî hat we ji xwe kesê li hindir taybet ez ji ê hindir dibêjim ê ji derve ji xwe hûn di lînk ji wer danî ma hey we sûn nexwa sûn nexwarî ku hûn nakevin youtube hûn karin têkevin youtube hunermend biha ji ê hindir dibêjim ez çavê we dikim dilê me bi we re ye ez jî dibêjim dilê me bi we re ye û ti lom li we tune di her di tiştekî de Xwedê alîkar bi bi we re di vê rewşa a awarte de te carî mixabin wî am bo bo ho dibê êvar baş ji we re Ebdulkerîm Melle Ehmed êvar baş Mamoste Elî û hunermend Beha Şêxo pêla jî dibê rast e qîmet ne di pera de ye Ebdkerîm dibê Allah yirhem bavê Felek silav û rêz Mamoste Beha anha mêl stranekê gudarî bikin ji stranên hunermend Mihemed Şêxo fermo. Jixwe ez mêvanê kekê Qado Şêrîn im. Nivîskarê bi nav û deng. Silavê me Carê ez du şevane eştî ez xew bikim ha. Yanî ana gi dengê min ne negelkî dirist bi gunhê wî nayî. Erêş guneh gunehî wî em jî zanin silavê me gelekî jêr heyî. Ser sera ser çava. Xwe rojekê dawiya xeleka digerî temaşevana herdu Beha Şêxo, Qado Şêrîn wê xelekek taybet bi mêvanê min bin ji ber bo pirtûkek wan heyî ser stranê Hemed Şêxo. Ji bo hinek stran hene ne wek hevî li ser wan hene. Ka stranê Hemed Şêxo ne, helbest ê kê ne, awaz ê Hemed Şêxo ne, Hemed Şêxo strayê, gelek hunermendî din strane a kê yê. Stran a kê yê. Em ê wê rokê herdu mêvanê min bin. Fermo. Ew wana şevek taybet bi û em ê kêfxweşî beşdar bibin. Belê. Ez û Ado. Belê. Ez bûm ferar dûr bûm gelo jiyarê qet dost neman tev bûn neyar bijarê Ez bûm ferar dûr bûm gelo jiyarê qet dost neman tev bûn neyar bijarê Dewran min ew çevgerî li paş mam bûm we gumokê sirê min tim dibarê. Dewran li min ew çevgerî li paş mam Bûm wek mokê sirê min tim dibarê Ez bûm ferar dûr bûm gelo gelo jiyarê Qet dost neman tev bûn neyar neyar bi carê Ez bûm ferar dûr bûm gelo gelo jiyarê Qet dost neman tev bûn neyar neyar bi carê. Ez wek goyên, ez wek goyên, ez wek goyên tim roj û şev dinalim. Ez mam biyan, ez mam biyan, ez mam biyan bê kes û bê hevalim. Ez wek goyên, ez wek goyên, ez wek goyên tim roj û şev dinalim. Ez mam biyan, ez mam biyan, ez mam biyan bê kes û bê hevalim. Ez bûm wekî kalê temen bixwirî, rê dûrê bi meş taqet nema û nikarim. Ez bûm wekî kalê temen bixwirî, rê dûrê bi meş taqet nema û nikarim. Ez bûm ferar, dûr bûm gelo, gelo jiyarê. Qet dost neman tev bû neyar, neyar li carê. Ez bûm firar, dûr bûm gelo, gelo, gelo ji yarê. Qet dost neman tev bû neyar, neyar bi carê. Dinya zivistan hat nimêj ma ey Xweda ji bo çî jîna min tev taet min kir bi qencî taet nimêj ma ey Xweda ji bo çî jîna min tev taet min kir bi qencî taet nimêj ma ey Xweda ji bo çî jîna min tev taet min kir bi qencî dawî temen ez mam feqîr û bêwar ez wer nexweş bê kes hejar û birçî dawî temen ez mam feqîr û bêwar ez wer nexweş bê kes hejar û birçî ez bûm ferar dûr bûm gelo gelo jiyarê qet dost neman tev bû neyar neyar bi carê ez bûm ferar ferar dûr bûm gelo Gelo jiyarê qet dost neman tev û neyar neyar bi carê. Deng, dest, hest xweş bin zor spas. Xweştir be qurban. Ez ê li komenta neçarim ji komenta ji wer bixwînim. Ji xwe ji berê ji bîr bikim me vana helbesta nemir bêbuhar bû. Bêbuhar. Awazê Mihemed Şêxo bûn di 83 yekem kasêt sal piştî vegeriya ji Îranê di wê kasêtê bû 83. 83 de Bê Buhar nivîsand Hemed Şêxo awaz kir. Ji xwe tê de dibêje gotina belkî temaşevan di nav re dibêje Bê dost û ya ve hemû em bê dost bûn bê em bi dost van em nedigiyan vê halî lê gava dibê ez bûm gûyîn gûyîn ew bi xwe gelî temaşevana teyrikeke firindeke bi şevê ser daristana li ser dara gelekî dinalê gelekî dibê. Kûkû. Wek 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 got digirî îca got. Erê tim ban dike e. Ez wek goyîn. Ala heşê şa. Er yanî ew me ser jiyana wî a piştî vegera wî na diaxivim wilo. Belê. Yanî ne ne bi sal bi salê lê ew tiştê li Qamşo dikir piştî vegera wî na. Ê carê Di wir de mesela Mihemed Şexo berî ki derkeve 74a de berî biçe şoreşê belkî pêwendiyê wî navbera wî û û Seydayê Tîrêj wana çênebûne hevdîtin çênebûbûn. Lê piştî vegera wî na helbestvanê me yê naskirî Ez karim bêjim tev dijî Mihemed Şêxo pêwendî bi war danî. Ew dihatin serdana wî dikirin, ew jî çû cem wana. Yanî ez ê nimûne bêjim bê çawa Mihemed Şêxo dema gi helbest ji ji helbestvana jestê wa digirt yan ji wî gi dinivîsan Wîna digot digot ez yani destûr ji wa dixwest helbet digot ez helbestê jê kêm nakim gotina. Belkî can cana gotinik gotinikê pêş bixîne ya paş bixîne lê ew mane neyê guhertin. Lê Mihemed Şêxo destûr ji wa dixwest digot belkî ez perçena lê zêde bikim. Meselen nimûne ez ê bêjim mînak. Wek feryad û sed ax û eman. Ê gotina lê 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 ciwanê di helbestê tune yî Mihemed Şexo lê zêde kir. Ew akî. Îcar rehmet rehmetê tîrêj hema Xwedê lê be. Zimanê Xwedê lê be. Ê got te helbest gişt got ana bûyî bi navê lê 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 ciwanê. Kulo keniya got bavê felek ma xelk kulo dikin. Yani Hemeşe ew tişt wilo li cem hebû mesela destûr gava ku ji helbestvan dixwest digot herî kêm nakim lê ji bo awazê yan jî eynê gotin ji rehmetê bê buhar jî mesela yarê şekir yarê şekir porê siya ew Hevoka ge bi ser dirêj kirî Mihemed Şêxo bi ser zêde kirî bi ser helbestê ve ew dibê Ay jaro dilo ay jaro ew di helbestê tune yî û gelek gelek mîna mînake wilo hene dikarim bêjim dige di helbestê berêz Mistefa Etrûşî de ê Cegerxwîn de ê Sedayê Tîrêj ê Bêbuhar Hemed Şêxo Gotin yan jî dikarim bêjim malikin lê zêde dikirin ji ji helbestê kêm nedikir lê lê zêde dikir. Ji bo xweşbûna awaz, zengînbûna firebûna awazê de. Ha. Îcarê mesela kasêt ji xwe her sal piştî zîvirî bû 83, 84, 85 86 her sal kasêtek tomar dikir. Du kasêt jê 84, 85 bi grûpa muzîkê me pêr lêtir uşeqê me pêr kemanê dixist û ûd û tembûr û bilûr hebû û akordeon hebû. Di strana jê belkî ana jî tê diyar kir wek strana destên bigire pir xweş e ciyan a helbestê rehmetiyê Ferhadê Eçmo bûn. Yanî ew kasêt sebrê û çend stranî de hûn Yarê şeker porê siyê ava ke anan behs kir. Ew ew hejmara wa strana bû. Yarek min heye bi navê Jîne a rehmetî Emerê Lalê bû. Ew wekû grûpa muzîk me pêr prova kir me pêr tomar kir lê di a 86 de cardî vegeriya ew stayla xwe nî a biziqê tenê. Îca mixabin Ji xwe di wir dî carê ji xwe. Karê wî mabû li mal îca şevêr ku dan û stendin bû û hevdîtinê wî na bi bi gelek helbestvanê me nî ê Serêkaniyê heta bi Endî werê. Ê pêwendî wî na hevdîtin çêdibûn û ew diçû serdana wa, ew dihatin Qamişlo dihatin cem. Ê çend car hema ez li wir bûm rehmetiyê Bêbuhar dihatibû mêvanê wî na. Seydayê Tîrêj wilo ew jî diçû cem wana tawan helbet yanî wana ne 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 mezinayî û ne kêmayî ye. Îca hinek jê hene carna ew gotinê wilo dibêjin vinû ez çûm cem helbestvanekî ya ew hatî cem dibînî kêmayî ji xwe re ya ji wî re mixabin. Ewana qet li cem hemeşê xwe tune bû. Helbet ji xwe tiştên dijî hebûn ew ne ne şert û merc bû li cem hemeşê xwe ku yekî helbestvan helbestvana wî na tanî helbesta wî na tanî dikir stran ne şert û merc bû ku helbestvanekî navdar bî yanî naskirî bî na. Yanî gelek helbest kirine stran mesela ez ê nimûne bêjim mesela helbest helbesta Rehmetê Ferhadê Eçmo destê min bigire pir xweş e ciyan. Yanî Ferhad belkî ew belkî yekem helbest nivîsandibû. Ew kir stran Rehmetê Ferhad jê re got 80 ji xwe di kaseta Sabirê de ew stran bi awaz kiribû. Ferhad bi awazkirî dayê de Mihemed Şew got na. Awaza wê na kir wek bê ritma a a Georgina a Koçerî. Piştî kaset hat belavkirin Rehmetê Ferhad wilo jê re got got wela got te barê min giran kir. Got min ji xwe cana teqtiqa min nivîsan got ana ez ez mecbûr bûm ez ser xwe gelkî bisekinim. Mihemed Şew got min bijî bi qest wilo li te kir. Îcarê xwe vala kir ji bo nivîsandina helbestê Ferhad. Yanî gelekî dijî hebûn. Yanî ez a karim bêjim 73 de mesela 72 de dema ku ji Libnanê zîvirî Azade Şêrîn yanî Azade Şêrîn silav û rêzê min jê re heye Adil Seyfedîn ez bawer im belkî beriya salke du sala nû dîwana ku wî nehatî çapkirin ez bawer im yanî li gora zanyariyê min yanî çêk li cem heye yanî ne naskirî bû wek helbestvan belkî belkî çend helbest nivîsandibû ji wana Azade Şêrîn bû. Ê Azade Şêrîn deng veda belkî li her çar perçeyê Kurdistanê ew stran hat naskirin û hat hezkirin jî. Îca wilo bû yanî Mihemed Şewo ne li helbestvanekî navdar digeriya ji bo gelbestî bike ser na ne wilo bû cem wî na. Yanî xort nû hatiya bûn helbestê nivîsandin belkî xeyrî Mihemed Şêxo gotiba na ma tu na naskirî û helbestê te nakim stran. Lê cem wî na ne ew bû. Pîvana stranbêjiyê ew yanî gava helbestek tanî digo evana ez ez moralê helbestvan bilind dikim ji bo bêtir helbestê binivîsî û bi rastî jî wilo bû. Çendek hebû dikarim wana bi nav bikim piştî Mihemed Şewo helbestê wana kirin stran bêtir li ser xwe sekinîn. Ji xwe wana qet bawer nedikir Mihemed Şewo helbestê wan bike stran yani. Wilo bû. Îca ez vedigerim di 86 de 86 di 85 de ez bêtir wê a rast be sala 85 yani ez ê behsa wî û helbestvanekî bikim bê çawa serpêhatî û helbesta wî na a ciwana azad e. Tê hinek jê wê nav nav dikin û konê reş xuya kir. Şiyar bûm konê reş xuya kir. Xeleka bûrî de bawer im ew siran got. Ez bawer im got eh. Belê. Ez strana ciwana azad e em got ew stran. Belê. Di wir de helbestvanê ê wê helbestê rehmetê Ehmedê Şêx Salih gava gi ji xwe ser pêhatiye kurê wî na û du mirovî wî di di demek kurd de jiyana xwe ji dest dabûn îcarê helbestê dinivîsîne a ciwana azad e dixwaze bigihîne destê Mihemed Şêxo. Diriyan dostên xwe re ew din pêşiya wî na û. Helbet rehmetî Ehmedê Şêx ji Endî wer bû. Tê û tê mala Mihemed Şêx û piştî çayeke qehwake vedixwin ka bê firavîneke elmûm hevalkê Mihemed Şêx wê pêr hatî dibê vî biraderî vî mamosteyê helbestek nivîsandî ser yekî mirî. Nabê kurê wî nayê. Mihemed Şêx jî dikerim dibê wela ma ez vî derî li xwe venakim ez ragir. Ev jî wilo rengê rê wî na tê guhertin ber xwe dikeve. Hemişe lê dinere wilo balkêş bû ji ber dibê bûbûr yanî ne tişkî got bes gelek hene hunermend hene yanî ew derî hene li xwe vedikin îcarê helbest ser gelek miriya divê mirov cawa wana red neke yanî divê mirov wan helbesta bike stranê. Yani go û qezam jê evana bû. Bûbûr yani. Dûra îcarê Mihemed Şex jê dipirsi dibê ma te te berê helbest nivîsandêne kesekî hunermendê navdar helbestê te kirine stran? Dibê e. Dibê ev hevalê min î naskirî hunermendê navdar. Dibê e dibê te helbestê min kirine stran. Mihemed Şex matmayî dimîn dibê dibê çawa dibê helbestê min kirine stran zanim dibê ê kê ne? Êgim bi dest standin û êgim bi cîwana jî derxistin. Divê kîja helbesta tem kirî ser bê. Xortên me lê ne bêjimar. Hemeşe û dimîn sekinî. Helbest xwe tenê cer divê divê keko divê dema ger Emer bavê bavê Smaîl Emerê Lalê dema ge ez derbasî başûr bama di 74 a de divê ev helbest û xem û xeyalê û çî dûdayî me divê mijêr gotî evana ne eslûbê te yî ne stayla te yanî ev helbesta hanê. Got keniya gotî de binivîsî û bi rehmetê Ehmedê Şeş Mihemed Şewo dibê erê mijêr got û tê bigînim Mihemed Şewo lê tu nabêje a min e. Bala xwe bidê cem Mihemed Şewo wî çaxî dibê temam îca helbesta te nivîsandiye ez ê lê guhdarî bikim. A ciwana azad. Dûr dê ji xwe di kaseta herî dawî bû a 86 ciwana azad e piştî gi bû stran helbet îca evana îca êg dostê rehmetî Ehmedê Şêx bûn digo ji nû vire wek şîniyê li mala wî li dar diket. Piştî îca digo ji nû vire misecele danî ew ew stran her du rûyê kasêta saetik her du rûyê kasêtê kiribûn ew strana ciwana azad e. Îca digo çû kîja malê jî digo ka misecela we heye Datayîn ser û ca digo nû xemgînî yan jî li ber digiriya li ber ber helbesta xwe re a dengê Mihemed Şêxo. Ha. Ev jî me wek me navê her da jî nû çi bû û çilo helbest dihatin ber destê wî na lê helbet gelek helbest ana jî deftera wî nade. Nivîsandî hen li Qamişlo ê gelek helbestvanê naskirî navdar ê Mihemed Şewo ew awaz nekir. Yanî hildibijart. Ha. Baş e em giyan sala 85 a. Ji 83 heya 85 a. Belê? Demek em ê li vir bisekinin Candar û Ebdulkerîm Mele Ehmed spas ji te re dibê Xwedê emrê we dirêj bike Candar Ehmed jî êvara te jî bi xêr Mihemed Hemo dibê xwezî tu bi strana azad tu şêrîn yan ciwan e ev xelek bi dawî bike ez jî ji te dixwazim em anha giyan sala 85 a ji xwe em li ser temaşevana gelkî dûm nakin hefta bê gi derfet hebe mê derkevin. Baş. Em baş wilo Sala 83 ya gava giha malê ra 85 tu îro axivî. Erê yanî min behsa kaseta 86 jî kir ji ber 85 di awaz kir û 86 tomar kir hat belavkirin. Ji xwe piştî wêna wî carê tomargeha me hat girtin 87 de bû. Ez wêna xelekê bê dizê bêjim. Belê 85 em bên 85 bi dawî bû em ê dest bêje cara tu vedigeriya 85 bo wilo jî min got belkî hinek bûyer di 85 a dîn hebin tu bêje lê cara bê ça tu azad î dikare ji 80 û sala 1986 dest pê bike ez dixwazim anha ji xwe tu xelekê bi dawî bike bi stranekê. Te hilbijartî belkî. Daxwazê we çi ne? Daxwazê we çi stran? Mihemed Hemo gotiye Azad azad û ew bi xwe azad û şêrîn ne yan azad e şêrîn. Azad e şêrîn. Azad e şêrîn bibûre. Azad e şêrîn dibêjî yan a ciwan e. Ciwan e cara din te got. Em gotiye wana ez dubare nakim. Em ê ez ê xeleka xwe kekê Qado de ez ê wî çaxî bêjim ji we. Ez ji xwe Qado Şêrîn te westandî îro di ro ez ji bo wilo tu kêfa xwe yî tu çi stranê bêjî. Ez temaşevana dixwazim ji xwe dîsa vê xelekê çiqas karibin hûn par vekin ji dost hevalên xwe re di riya WhatsApp û yan Facebook be wê baş be ji bo bigihê gelek kesan. Fermo. Ji xwe ji bo xatirê xwe ji bo bixwazim berî stranê û spasiya te dikim mamosta Elî û ez mamosta birayê xwe Qado jî û malbata wî spas dikim ji bo gem mêvanê wanan û ev derfet dan me gem em bibin mêvanê te di xelekeke nû de ser jiyana Mihemed Şêxo û ez cejna qurbanê jî li te û temaşevana û li gelê me bi tevayî pîroz dikim. Piştî wê direct nere ez xatir ji temaşevana jî bixwazim ez te min hev dûrimê em ê derkevin û silavê me ji Qado Şêrîn û malbata wî re zor spas ji wan li ser vê derfetê jî. Ser sera û ser çava silav. Azad şêrîn her kes dinêrîn Azad şêrîn her kes dinêrî dê were dilde azad şêrîn çav westiyan hengil te dinêrî dê were dilde Azad şêrîn çav westiyan hengil te dinêrîn. Nazik delalê nûra şemalê Nazik delalê nûra şemalê Rohnî li balê Tarî di malê Azad û rindî Dermanê Kurdî Azad û rindî Dermanê Kurdî Dê were vir de azad şêrîn çav westiyan hengîl te dimêrî. Dê were vir de azad şêrîn çav westiyan hengîl te dimêrî. Çendî tu kundî azad û rindî. Çendî tu kundî, azad û rindî, bona te alem tev bû dibendî, çima tu bazdî, daxwazî nadî, çima tu bazdî, daxwazî nadî, dê were birde azad şêrîn, çav westiyan hingil tednî. Dê were birde azad şêrîn, çav westiyan hingil tednî. Roja me Kurda ma tu nizanî, Roja me Kurda ma tu nizanî, dîsa xuya kir ser vê cîhanê, pîroz bike wê rûnê li ba wê, pîroz bike wê rûnê li ba wê, dê were birde azad şêrîn, çav westiyan hingil te dinêrîn. Dê were birde azad şêrîn, çav westiyan hingil te dinêrîn. Stran şêrîn bû, tu şêrîn e. Tembûra te bisiqa te jî şêrîn e. Ji ber hat dengê te hatî birîn cemek. Belê, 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 belê. Ji xwe ez ê bêjim a dawî Ebkerîm Mele Ehmed divê her tişt ji te xweş e, Xalid Osman divê hemû a deng nayê. Baş e. Ji xwe wek dilê temaşevanan min li kom Newrez Newrez bibûrin hemkî ez êvar baş te re jî ji ber ku deng nare ez bi xwe mi gotinê we daxist ser şaşê belkî hunermend baha bêtir bibîne. Spas ji we re. Deng tê yan na? Gotina dawî tê tişkî bêje. Silav û rêz bo te û ji bo hemû kesêk me çopandin, me gudarî dikirin û cardî ez ji ber sê ro di cejna qurbanê ye, cejna teva pîroz dikim a gelê me bi hêviya ku dem nêzîk serkeftin mizgînên xweş me ro bibîze, yekitiya tevgera me nêzîkayî levdû bikin û dilê vî miletê rehet be ê derve û hundir. Cejna te jî pîroz be û em bi hêvî ne. Tiştê tu dibêje em bi hêvî ne. Ji xwe min nas kir tiştek telefona te çêbû ji ber ku vîdeo bi alîkî bû xwar bû. Min got heger tu wilo bimîne ez neçar im divê ez jî xwe xwar bikim. Heya her du em rast bin cem temaşevana lê min dît te destê xwe niza çawa kir hey rast çêbû. Ji xwe spas ji te re, ji mezûbanê te re, mala tilê rêz û silav ji wan re. Ser serê min, ser çavê min. Em nêzîk dîsa em heleqa xeleka xêr û xweşiyê de. Te sax be gelî temaşevana rêz û silav ji we re ev zêdeyî demgerkê hûn bi me re bûn rêz û silav yek bi yek çê ê ana li me gudarî dike çê pêşerojê li me gudarî dike ji we re taybet spas ji hunermend Baha Şêxo re rêz û silav ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de şeva ma xweş. Şev baş.